Şêniyên bajarê Kobanê û gundewarên wê şehîdên komkujiya Kobanê ku bi destê çeteyên DAIŞ'ê di 25 Hezîrana 2015 de pêk hat, di salvegera yazdemîn de bi bîr anîn, mûm li ser gorê wan pê xistin û kulîl danîn ser kêlekan. Malbatên şehîdan bi dehan xelkên bajarê Kobanê û gundewarên wê, nûnerên ji sazî û desteyên rêveberiya xweser, şehîdên komkujiya Kobanê di salvegera wan ya yazdemîn de bi bîr anîn. Di çalakiyê de Hevseroka Desteya Jîngehê ya Kobanê, Hevserokê wê Arif Balî axivî û got ku komkujiyên li herêmê wekî komkujiya Helencê û Qûmcî di nava sûcên şer de tên hesibandin. Balî diyar kir ku berxwedana Kobanê di salên 2013, 2014 û 2015 de bû xeleka girîng ku gelên herêmê û hêzên parastinê li dijî DAIŞ'ê rawestandin. Çalakî bi pêxistina mûman û danîna kulîlkan li ser gorê şehîdan bi dawî bû. Her ku va meha te, va 25 vê mehê te êşegê me nû dibe. Em pir zehmetî kaş dikin ji ber ku bi hezaran hesretî kilmê bavan in, hesretî kilmê diyan in. Lê tiştekî ku merî nedî tune ye lê bes her tiştekî êşegeke xwe heye bila xes êşegê komkujî zêde ye. Ji ber ku gî sêfîl in, gî hêrî bîrî ne. Her kesî di mala xwe de bû, di xewa şîrîn de bû, di xefletê de hatine girtin. Êvareke reş bû 25 mehê de. Tavek bû talîzokek li me qelibî, me jî temenê wê kirêkê. Vaya sedî hezar vaya ku dixwast tola xwe hilînin û dîsa jî ser neketin û me tevî ku xortê gênc, zave me dan jî em ne poşman û me vê êş vê êşê girantir tune bûn. Û dîsa jî bira serê miletê me sax bê, şehîdê me sax bûn. Keç û xortê me serê wan sax be ku em hîştin li ser vê axê bimînin, em vegerin erd û milkê xwe, li gundê xwe, bajarê xwe me ava kir û em tê de niha jiyan dikin.